Leyla Te'lo ew jina Êzidî ya ji destên Daiş rizgar bûyî, piştî sê salên pirî azar û bi zorî guhorîna dînî û hovatiyên Daiş digel vê jinê û bi sedanên wek wê kirîn. Ew bi xwe beramber cemawerekê amade bûyî li nivîserên Duhok bi wêrekane çîroka xwe bi azarên di destên Daiş de dîtîn vedigerît. Dora me tewiqandin Daişa ev Daişê Til Ehfer û Mûsil û wan bûn. Gotine me ya hûn şehfêt xwe vekin hîn berî me derbasî medresê kin. Bi rastî ez jî 38 kake Daiş bi ser Şingal de girt yanî ez jî weke çend êzidî em jî ez û aîle xwe ke 19 aîle xwe hatine girtin. Bi rastî yanî wextê hekem girtîn bi rastî gelek bi şer kuştin ber çavên min gelek êzidî şebabên me êzidiya kuştin û hekem hecizandin li hepsa de û yanî ji wan kem biçirim neka ji wan re çi tiştin. Li wê derê jî hekem gerandin hepsê û medresa wan jî heke pîç û jin û zarê me ji me birin û hekem dihatin firotin sûka de. Bi rastî tiştê herî muhim tirê me divê ew destê Daiş de bêne rizgarkirin lê em ew tiştekî gelekî bi zehmet em nizanin ka çi bi serê wan hate tena tiştê me mîstir bes ew e. Xalid Te'lo, birayê Leylayê pertûkek çêkiriye bi navê Leyla û Şevên Janê. Bi her du zimanên kurdî û îngilîzî serhatiya xwişka xwe di vê pertûkê de aniye ziman. Bi rastî îro her nivîsarek karê tê pertûkekê çêkan yan em bêjin çîrokekê bike pertûk bes ew tişt nabisane îro birak çîroka xwişka xwe bike pertûk û behsa wî çend tişta bike ew ê bi serê wê de hatîn îş û azar wê de hatîn nêzînka sê sala Leyla mayî li destê Daiş de. Nabisane îro xwişka mirovî li gel mirovî rûnêt û bêjê te ez çend car hatîme firotin û hatîme kirîn û hatîme ixtisabkirin û tîcareta me hate kirîn. Jinek ji amadebûyan bi navê Mehabat Hemîd piştî guhdariya Leylayê kirî, vê jinê bi qareman didet nasîn. Bi rastî jî min her merem viya yanî divêt ku ez ev rike hazir bim û beşek bim ji vê pîroziyê û cihê serbilindiyê bûbû min. Ya diyar e ku jina Kurd hemî gavaya bi nav û deng e, bi xoragiriyê û bi zîrekî û wêrekiya xwe. Taybet jî Leylayê diyar kir ku rastî jî jina Kurd nimûna xoragiriyê bûye. Her şikev bi daw nûke jî. Û rîdanên bi serê jina Kurd hatî bi taybet jî jinên Êzidî tenê çîrokek û qaremanî wêrekî û şêratiya jina Kurd li mêjûya jinên Kurd zêde kir. Çend derdek giran e ku birayek serhatiya xwişka xwe bi hemî rastgoyî û waqiane di laperên pertûkekê de bo xelkekî bide diyarkirin. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.